چک او آلاتای که مروی گوه لدنگی وید بیت مرنه لپیش چاوا دبینید. جبلی بدو ماهیک اینا جیانا مروان چه کارندی بچکی نهنه کرن. پارێزگەها دهوکێ ji ber pêgehê eşîretê û axayetî gelek kesên medενî û gelek mala çek heye. Helgirtina çekî yanî kuştina çekî bûye diyar de zêde mişev bûye yanî heftiya çûyî da dengûbas diyar bûn ku çend te hatîne kuştin bi çekî. Dîsan helgirtina çekî pêgehê eşayîrî hêz tê xîtin. Lê parêzgeha Duhokê û bi taybet li Qezaza xwe gelek kesên medenî bûne qurbaniyên helgirtina çekî û yasa jî derkeftiye bû nehêlana çekî di nav civakî de lê hêşta kontrol li ser nehatiye kirin. Me deşxwe destpêkirî an wekû rênmayên Wezareta Navxwe ku vê gavê her bingehekî polîsa her beşekî polîsa divê mecceb hebit wextê karmendên polîs bin yan her emnî bin divêt wextê wacibê xilas bin demancê xwe çekê xwe silahê xwe teslîmî dema mecbê bikut û şînkevîn me. Deko bi diristî civak ji diyarda çek helgirtinê ji layê mala û kesên medenî ve bihêta paqijkirin, parêzerek daxwaz diketin ku hikûmet heybeta xwe bi xwe bizivrînît. Kêşa ku nuket civakê Kurdî durust bî, ew ku ev çekê ku nav destê xelkî de heye yek moletên hizbî, du ew çekê ku fermanberên hikûmetê ku çekî gel xwed bin malê. Tamam rênmayên Wezareta Navxwe jî hat bê qedexe kirin. Kêşa vî welatî kêşa yasayê û rênmaya nîne, kêşa eqlê cêbecêkirinê ye. Jiyankirin mafê her kesekî û yasa û dadgeh jî ji bo çarekirina arîşên civakî hatiye danan. Lê gelek cara welatî penayê dibete ber tolvekirinê bi rêka çekî. Divêt yasa qedexekirina çekî bi hêz bihête bicihînan. Karwan Sadık, Gelê Kurdistan, Duhok.